Belê temaşevanên me di mijareke din de jî niha di vê kêliyê de xelkên bajarê Qamişloyê li dijî bilindbûna nirxê sotemeniyê hem pê re jî nirxê kelûpelan daketine qadan û vê biryarê şermezar dikin. Her wiha bang li aliyê pêwendîdar dikin ku şert û zirûfê ku îro roj herêm tê re derbas dibe di ber çavan re derbas bikin. Em ê bi awayekî rasterast berê xwe bidin wê deverê. Nûçegihana me Bêrîvan Qasim ji cihê qadê tevlî me dibe. Bêrîvan dema te xweş be. Ji xwe tu ji li wê derê ye, tu bikaribe bertekên şêneyên bajarê Qamişlo hem ji bo bilindbûna nirxê sotemeniyê û pê re jî bilindbûna nirxê kelûpelan bi me re parve bike. Belê Ehmed, silav ji bo te û ji bo çi kesê ku anha li me temaşe dike, ji xwe beriya çend kêliyan li naverasta sûka bajarê Qamişlo meşek hat lidarxistin ji bo daxwaza em bêjin Kêmkirina nirxê kel û pelê jiyanê di nav re jî mazot. Em dibînin di van demên dawiyê de bê herêm rewşeke çawa jiyan dike. Her wiha em behsa mijara mazotê jî bikin rastî jî ev e ya em bêjin barekî din e li ser milet ku êdî îro em dibînin bi 88 sintan mazot tê firotin. Îro careke din rewşa gel pir zehmet e ji bo wê jî dadikevin qadan û daxwaza kêmkirina nirxên kel û pelan dikin. Dixwazim axaftinê ji mêvanê li gel xwe re bihêlim. Ya bi îro hûn hatine vê derê çi? Xwedî ne îro tenê ne îro tenê ev îro 15 ro û teqrîben wextî zîdî çêbibe ser qerara godaketî ji hikûmeta demkî ku hatine rexneyê mazotê gi biha kirine. Taban ew nerîna hesabî kirine rexn wiha bûyî nizanim ê tesîratê wê çi ser miletê Sûrî tevahî. Ew ser miletê me yî Qamişlo ne. Îro lê binerin her tişt buha dibe bi wê zêdebûna wê ne. Îro em xwediyê xwediyê mazotê ne, em xwediyê neftê ne, em xwediyê genim in, em xwediyê nan in. Wê nanê me jî wiha bibe wê her tiştê me buha bin. Îro kare me tine wed'ê wed'ê aborî yanî bi ro bi ro paş dikeve. Yanî çi dewlet li aboriya xwe bifikire li pêş xwe dixînî pêş dixînî û çi hikûmet jî li miletê xwe dinigere miletê xwe pêş dixînî ji bo serkeftin be. Yanî îro em hêvî dikin di riya ragihandinê û spas yanî ez ê dubare bikim spas ji bo ragihandinê ku vê karê me vê çalakiyê me berdewam mutabee dikin û dişînin dengê me digihînin hemî ciya her her ragihandin û gor girêdayî bi mewqihê xwe re. Em hêvî dikin dîsa ji dengê me di kena Rojava bigê muhafiz û û kesê berpirsê hikûmetê û bigê hikûmeta demkî ê vegerin miletê xwe. Milet îro hûn bi hacetê miletê xwe ne. Yanî çi hikûmet bi hacetê miletê xwe yê, milet ne bi hacetê hikûmetê yê. Milet kari şewreşa gelek şewreşa çêke. Şewreşa 2011 çêbû dijî nîzama dîktator, nîzama Be'sî, nîzama yekxwebûn, yekhev. Yanî ew tesîra li ser miletê Sûrî tevahî kir û ser ê miletê Kurdî xaseten. Em hêvî dikin em negihên wê qonaxê em şewreşkê dijî dijî hikûmeta xwe bikin. Em mecalê din hikûmetê em bêjin vegerin miletê xwe, vegerin kolanê xwe, vegerin li wed'ê îqtîsadî ê siyasî yanî muqerrer bû ki civata berleman li dar keve li dar neketin esbabê wê heyîne esbabê wê nagirêdayîne bi hikûmetê bi qerarekê yanî heta kengî em îro di merhelak dewle la dewle de ne. Yanî dewletik mewcûd e û la dewle ye yanî. Em îro çi em çi dixwazin? Milet çi dixwaze? Miletekî dixwaze azadî, dixwaze cîhana xwe derbas ke bi kêf. Milet milet her milet li kursiya nanere. Her milet li berê xwe nedayî kursiyê bes milet cîhana xweyî xweş derbas be îro cêlê me îro zarokê me bi xwe bi bi pêwîst in ji bo xwendinê ji bo medaresa îro karebe tine îro germ e xaseten em ketine merhela havînê dê havînî gelkî germ e em dibêjin dîsa dibêjin kesê berpirsyar vegerin wê qerara xwe em yanî ez diweqe'ên wê zêdî wilo bibin yanî iştegalî key bi maza yehdus fî Dîmeşq yecib en yehdus fî cemî el emakin ew el muhafazat û el mudun em hêvî dikin li qerara xwe vegerin ne qerara mazotê tenê Qerara ciyana miletê Sûrî tevahî ye. Spas. Spas. Belê Ehmed xwe bi vî awayî bû ev jî peyama em bêjin welatiyekî ku îro ew jî bi xwe daketibû mîtîngê. Em jî hêvîdar in ku êdî dengê wan bihê kesên peywendîdar û careke din em bêjin li van nirxan were nerîn û ev nirx werin daketin ji bo ku êdî milet bikaribe jiyana xwe berdewam bike. Gelek spas nûçegihana me Berîvan Qasim ji bajarê Qamişlo. Bertekên şêniyan me re parve kir, gelek spas bo te.